Cemaata misilmana, Rabbê alemê riya me yî înê pîroz û mibarek bike. Ew Xwedayê ku me giya dil da îman û bawerî pê kirî. Înşeellah ew cennetê ku me her kesekî bi dil û yêqîn îman pê kirî me bigihînê wê cennetê. Ez ji we re hez dikim di vê xutbê de qale rojî Hezretî Muhammed aleyhî selatu we selam bikim. Sewê ku hinekî ez ê dîqatê we giya kaşe ser vê xutbê kim, ez bi pirsekê dest bi vê xutbê bikim. A ji vê hêlê de û heya vê hêlê çûk û mezina ji cemaatê. Ez ji we giya dipirsim, berê jî va sohbeta li vê derê min kiriye. Resûlê Ekrem aleyhî selatu we selam di umr û heyatê xwe de çend salê xwe bi roji derbas kirine, çend sala roji girtiye. Mesele we çend sala roji girtiye, ê umrê xwe gehîştinê 70 salî, ê bêjin 15 salî me dest bi girtinê rojiyê kir, 55 sala min roji girtiye. Ji min pirs kin umrê min 34 sal in, tew kêm 24 sala min roji girtiye. Me her kesekî 10 sala, 20 sala, 30 salî, 40 salî, 50 salî me roji girtiye. Pekî Resûlê Xweda di heyatê xwe de çend salê xwe bi roji derbas kirin. Vaya pirsa min e siftehe ewil e. Pirsa min e di diya Resûlê Ekrem aleyhî selatu vesselam çend sala rojiya miha Remezanê sir royî girt, çend sala jî Pêxemberê Xwedê rojiya heyve Remezanê 29 riya girt. Va jî pirsa min e di diyay. E nizame ez e win bersivê va pirsana zanine nizanine. Tabî sewê ku meri zaniwê lazim e hinekî ilmekî merayî kûr hebê. Yanî ku min nexwendibiya, min nebîstibiya, min jî nizanbû, lo me ji we nawin, ama sewê ku win hinekî din dîqatê xwe bidine xutbê, yanî xewva nerin, bi du pirsa min dest bi xutbê kir, sewê ku înşeellah win meraq bikin, ku merî yek tişta meraq bikê se, înşeellah û tiştê me ra meraq kirî, ku ji mera ra werê gotin se, meri careke di zû bi zû wa tiştana ji bîr nake. Pêxember aleyhî selatu vesselam di heyatê xwe de neh sala roji girtiye. Bes neh salê tenê roji girtiye. 63 salî wefat kir li bajarê Mekkê Rebbil Alemîn Ezze ve Cel 13 sala rojiya miha Remezanê li ser misilmana ferz nekir. Roji li ser misilmana newû ferz. Mekkê rawûn bar kirin hatine Medînê, salekê li Medînê man, wê salê jî roji Xwedê Teala nekire ferz. Yanî va kitabê Qur'anê ye ku em dixwînin, gîr rokê de, deqekê de, saetekê de, di mawênê du qapaxa de ji pêxemberê me re nat. 23 sala de hêdî hêdî dihat, ayet ayet ji Resûlê Xweda re dihat. İşte sala pêxemberlixiye 15 yanî sala hicretiye di diya hate Medînê salekê rojê tune û sala Medînêye di diya Rabbê alemê miha rojiya Remezanê bi vê ayetê ku ez dikê ji we re bixwînim li ser misilmana ferz dikê ye. Estaizu billah Kutibe aleykumus siyam Roji, siyam, Mena rojiyê siyam e. Siyam roji min li ser we ferz kir. Hate ferzkirin, min ferz kir. Kema eynî nolê wan kutibe aleykumus siyam eynî nolê li ser ummetê berê min roji ferz kirî, li ser we jî min ferz kir. Leallekum tetteqûn sewê ku hûn xwediyê teqwê bin. Teqwa çi ye? Bira kurê Hezretî Umer, Ebdullahî Îbnî Umer bira ji me re teqwê tarîf bike. Ya Hezretî Umer e ya kur e. Şora ji wana her duya yekî ye, Xwedê min şaş neke. Wextê ku qale teqwê dike, di wê mana teqwê nolê ku însanekî ava fîstanî gewrî spî li ser min e va ciba nolê ku meri di nav celbê de ya jî di nav istiriya de bimeşê. Meri devî dernigê xwe hil di malê, fîstanî xwe kom dikê dikê dawê xwe, aman di wê bira istiri tê ra nerin, çilkê celbê xwe negeynêkê. Yanî tu pê li. Serî tiliyê nigî xa dikî, werga di rê de dimeşî. Îşte di wê mena teqwê jî li qarşiyê guna nolê gote pêle serî tiliyê nigî xakî. Xaş werga guna diparêzînî. Li qarşiyê guna tu dîqet dikî. Îşte roji mera li qarşiyê guna dîqetkirin dide. Mena teqwê vayê ê gote roji girt Berî rojiyê te devî dernigê xwe hil nedimala. Got çi wî se? Di rojiyê de jî got ewî se? Demek kî rojiyê te ne rojiyeke sehîh e. Dem meselê pir bela nekin, serî xwe û serî we jî nêşînin, em qale Remezanê Resûlê Xweda bikin. Neh sala rojiya Remezanê girt, rojiya xwe yê ewil e siftê ye. Resûlê Xweda ku va ayeta nazîl bû, ji misilmanan re qale rojiyê kir. Ê misilmana hîn di emr û heyatê xwe de meha rojiya Remezanê nediye, ne siûrê zanine ne jî fitarê zanine. Resûlê Xweda jê re qale siûrê kir, jê re qale fitarê kir. Rojiya xwe bi eşqekê, bi şewqekê, bi coşekê, bi heyecanekê girtin. Heft riya girtin. Riya heşta Pêxemberê Xwedê got rawin em dikê herine seferê ye. Sefer derket sefer. Sefer sefera kê derê ye? Sefera Bedirê ye. Di tarîxê di tarîxê îslamiyetê de cara siftê misilman û muşrîk dikê werin li hember hev di bisekinin, şerekî dijwar dikê werê avakirine. Herba siftih dikê di tarîxa îslamê de li meydana Bedrê werê kirine. Bi devê rojê dîqetê we kaş dikim. Bi devê rojê derketine rê. Negotin sefer e, em seferî ne, em rojê xwe bişkînin, em darine herbê ye. Bi devê rojê herb kirin, ewana nêzîkê hezar mêrî bûn, qarşiyê wan ewana 300 bûn, 313 mêr bûn, Li qarşiyê wan hezar mêr hebû. Yanî ê qarşiyê wan sêqatî wan bûn. Bi devê rojê çûne herbê, Rabbil Alemîn Ezze we Celle misilman serxistin. Misilmana herba Bedrê qazemîş kir, bi kêfekî, bi eşqekê vedigerine têne Medînê ye. Ê ji rojiya ji ediya rojiya Remezanê re bes sê royê tenê mane, riya 27 hatin ketine Medînê. Kêfê pêxemberê me xweş e. Herb qazemîş kirine, ketine Medînê, ê ne riya 26 a, hemanî dihunî keça pêxemberê Xweda, pîreka Hezretî Osman, diya me Ruqiye wefat kiriye. Xebera tel danê ki ya Resûlê Xweda me duhu qîza te veşart gotin. Bi te'meke tel, bi dilekî şewitî, bi çavê şil, Ji ediya meha Remezanê re Resûlê Xweda got merheba. Rojiya xwe wanî derbas bû. Rojiya pêxemberê me dudiya, yanî sala dudiya, rojiya xwe yê dudiya. Wê salê muşrîka quweteke pir e mezin kom kiriye kê werine ser misilmanayê. Sala çûnî di meha rojiya Remezanê de herb hate kirin, ji muşrîka pirrek hatine kuştin, sewê ku heyfê rakin, tolê xwe li erdê bernedin, ordiyeke mezin hazir dikine. 3000 esker kome ser hev dikine, dikê werine ser misilmanayê, dikê kokê misilmana bi tabîrê wan dikê bikoline. Ê misilmana xebera vê ordiyê sandiye. Misilman gul ser xwarinê paşîvê siûrê rû dinin qale herbê dikin, li ser fitarê rû dinin qale cîhadê dikin. Ew mihê rojiyê Remezanê bi bi şorêkirinê herbê, bi şorêkirinê cîhadê werga xelas diwê. Got çito Remezan xelas diwê, ordiyê muşrîka tê li meydana Uhudê misilman û muşrîk li hev dixin, Hezretî Hemza diwê şehîd. Remezana Resûlê Xwedayê sisiyayê. Wê Remezanê tu sorin, tu sixinti tune, misilman e li bajarê Medînê ne, li dora Pêxember aleyhî selatu weselam in, bi teve Resûlê Xweda îbadetê xwe dikine. Sala çarayê. Ji rojiya pêxemberê me yê çara yanî sala hicretê ye pênca hema rojiya xwe yê çara. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çiye xezwa Benê Mustaliqê ye. Xezwe yanî sewê herbê darine hema herb nêkirine şinda vedigerine têne. Bi teve ordiyê çiye xezwê ye. Pîreka xwe Hezretî Eyşe jî bi xwe re biriye. Herb nêkirin. Ku vedigerin tên di rê de ji rojî Remezanê re 14 15 Roma ne. Di rê de bêbextiyê namûsê li dayika misilmana Hezretî Eyşê dikin. Hinek minafiq Hezretî Eyşe gerdanî xwe venda dikê, ordi rê dikevê, li gerdanî xwe digerê, şev reş diwê ro da rê ava, ê yekî li paşiyê Safanê kurê Muattal qebrê xwe jî li Adiyamanê ye, ewa jî dawî ordî hinekî xewê ji hez dikê, Resûlê Xweda gotiye tu li pê giya were ku kes mesek ma, tiştek ma, hêştirek devek ma bide ber xwe wine. Tê dinêrê pîrekeke li wê derê ye, dinêrê Hezretî Ayşeyê tew nêzîkê navê dûr da diwê ya dayika misilmana sixinti çi ye? Sixinti vayê diwê Hezretî Ayşê li dêve siwar dikê, ew jî niga meş li pê Hezretî Ayşê dimeşê. Hema minafiq rehet nasekinin, Bêbextiyê namûsê li pîreka Pêxember aleyhîsselam Hezretî Ayşê dikin. Ê Hezretî Ayşe damîş navê di bin vê bêbextiyê de dihênciqê darê mala bavê xwe Ebû Bekîr, Pêxember aleyhîsselam Hezretî Ayşe li ba tune. Ê te'ma devê misilmana jî tune. Ew rojiyê Remezanê li misilmana diwê je'r û zihêr. Tim di aqilê misilmana de Hezretî Ayşe heye. Zanin Ayşeyê pak e, li ber Xwedê digerin, Ya Rabbî tu îfetê Ayşê, namûsê Ayşê tu deribixî pakiyê diwê, paşê Xwedê ayetê dişînê, Ayşeyê pak e diwê, va bêbextiye lê hatiye kirine, ew royê ku ew ayeta tê ji misilmana re eynî nola ediyê ye. Ew rojiya jî werga derbas bû, rojiya pênca, Resûlê Xweda ordi şandiye herbê ye, xezwê ye. Xay li bajarê Medînê ye. Rojiya pêxemberê me yê şeşa, sala hîcretê ye hefta. Zeydê kurê Xarîse dîsa qumtanê ordî ye, di meha rojiya Remezanê de ordi ji Medînê derketiye, çiye xezwê ye, yanî çûne herbê ye. Ew rojiya jî werga derbas bû, sala hîcretê ye heştayê. Rojiya pêxemberê me heftayê. Resûlê Xweda ji sehabiyê xwe re gotiye ku em dikê herne seferekê ye. Her kes haziriyê xwe biwinin. Sefer dikê rawê ye. Pekî bi texmînê we wê sefer dikê rawê kê derê ye? Resûlê Xweda veşartiye. Ji kesekî re negotiye em dikê herne ser filan derê seferê ye veşartiye. Ku çito rojiyê Remezanê dikevê kê, Resûlê Xweda Bîlal diwê bang ke, Bira gîr rawin em dikê herne seferê ye. Ya Resûlê Xweda rota kê derayê? Rota bajarê ku heyt sala berê rape me kirin em jê derxistin. Gotin kî Muhammed bikujê em ê sed deveyî pêdin. Welatê şêrîn, welatê me ra, diyarê me ra, bajarê Mekkê Ummul Qura. Em dikê herne ser Mekkê ye. Mekkê fetih bikine. Kêfê misilmana xweş e. Misilman kome ser hev diwin, 10,000 esker tê arekê, sefer radiwê ser bajarê Mekkê, wê salê bajarê Mekkê tê fetihkirin. Rojiya pêxemberê me ye heşta, sala hîcretê ye neha. Resûlê Xweda hîn rojiya Remezanê natiye. Du meha berî rojî ye. Nehî Recebê de Receb, Şe'ban, Remezan, Şewwal. Nehî Recebê de yanî nehî mehê de bi teve ordiyê xwe 3000 esker derketiye riya seferê ye. 780 kîlometre hinekî bi niga hinekî ser piştê deva darne seferê ye. Va sefera darê ser kê ye? Darê ser super gucê wê dewrê ser Bîzansîya ye. Bîzans. 780 kîlometre navî seferê sefera Tebûqê ye. Herba Tebûqê ji bo herbê rê dikevin darin ê Rebbil Alemîn Ezze we Celle awa xofê misilmana dikê hindirî gawira hindirî gawira diqetê gawir cesaretê di xwe de nawinin derkevine qarşiya ordiya pêxember. 780 kîlometre dimeşin darin li wê derê dikê bi gawira re herbê bikin, Bîzansiya re, Xirîstiyana re, hema ewana çav li ordiyê misilmana dikin, dirivin. Resûlê Xweda çend riya li wê derê dimînê, dinêrê vana cesareta xwe tune ne werine qarşiya misilmana, şinda vedigerin têne bajarê Medînê. Ê bi zimên qolayî ye. Got têne bajarê Medînê nehî Şewalê ye. Yanî tam sê mehene pêxemberê Xweda ji bajarê Medînê derketiye. Hate bajarê Medînê rojiya Remezanê qediyayê wana rojiya xwe di rê de girtiye, di seferê de girtiye, bi zehmeteke mezin girtiye. Hate Medînê Resûlê Xweda, Fatimê destê Hesen û Hisênê xwe girtiye. Yekî heft salî ye, yekî heşt salî ye. Hatiye ba bavê xwe, xwe teve bavê xwe kiriye, ê sê mehene bavê xwe nediye. Ava Pirçê serê bavê xwe û riyê bavê xwe, kincê bavê xwe Muhemed Musafa, hêdî yekşûn qetiyane, gî di kûlikê de mane, kûlikê de mayê pêxemberê Xweda, Fatima xwe teve ustiyê bavê xwe dikêye, bi destê xwe dadiweşînêye wa kûlikê ser riyê bavê xwe Muhemed Musafa û hêsrê çava dibarînêye, Bavo, bavo diwêjêye, ma qet dikê li vî erdî rehet nekiye, Ma Xwedê dikê bi te rehetkirin nediye bavê min diwêjê, Resûlê Xweda jî bi çavê şil, bi dilekî janî şewitî, diwê keça min, Fatîma min, diya bavî xwe, Rebbê alemê li ser vî erdî dikê bi bavê te rehetkirin nediye. Kîjan royê bavê te şerbeta mirinê vexwê ku dinya xwe biguhêrînê se, înşeellah ê li axîretê rehet bikêye. Meseleyê dirêj e, em pirê dirêj nekin. Emrê pêxemberê me bû 63 sal di heyatê xwe de dikê rojiya xwe yê Remezanê ye dawiyê bigirê ye. A tewr e dawiyê ye. Wê salê Resûlê Xweda li bajarê Medînê ye. Ne çiye herbê ye ne çiye dereke din e. Bi teve sehabiya li Mescîdî Nebewî ye. De binêrin ez ji we re sunneteke Resûlê Xweda bêjim. Ew sunneta Ne di heyatê me de heye, ne di heyatê we de heye. Xwedê me îsah bike ku her ku mehê rojê Remezanê diketêkê muqabele dikir, Quran dixwand, Resûlê Xweda ji Cebraîl re Quran dixwand, Cebraîl ji Pêxember aleyhî selam re Quran dixwand, ji hev re Quran dixwandin yanî muqabele dikirin. Bes sala çûnî çû herba Tebûkê 780 kîlometre rê meşiya, di rê de nikanbû têketa îtiqafê. Sunneteke xwe heye navê xwe îtiqaf e û rê de nikanbû xitma xwe yê Quranê bi teve Cebraîl bikira. Yanî muqabele jî nekiriye, îtiqaf jî nekiriye. Îşte di vê meha xwe yê dawiyê de, Remezana xwe yê dawiyê de Qezê xwe vedigerînê ye. Ew Qur'ana nexwendî bi du cara teve Cebraîl aleyhî selam xitim dikiye. Wê salê du neqla muqabelê dikiye ser hev bi Cebraîl aleyhî selam re û Resûlê Xweda her ku got deh royên meha rojiyê Remezanê diketê kê xwe ji milet diparêziya. Dûre însana diket, xwe dikire hundirî camiyê, mescîdê, wê derê de dikete îtiqafê. Yanî deh royê mehê rojiya Remezanê ye dawiyê, Resûlê Xweda destê xwe bi karekî, bi îşekî nedikir. Xwe dikire camiyê, di camiyê de şûneke xwe hebû, konekî çûçik jê re koşeyî camiyê de vedigertin, li camiyê radiwû, li camiyê rûdinişt, Li camiyê radiket, li camiyê îbadetê xwe dikir, nediçû mala xwe cem pîrekê xwe. Navî vê jî îtiqaf e. Ê di heyatê me de tune. Yek tişt di heyatê me de hewûn, hema li vê mînberê, carna mesela ez dibêjim yek xoce, yek şêx, de ez vê carê qale şêxa nakim, qale yek xoca bikim. Yaw yek xocê sapiq e, zindiq derketine. Navî vê hêdî zindiqî ye. Çunku di nav rûyê gotinê wan de yek tiştê me hewûn, ew tiştê me jî ji me hatine istandin. Bes bi gotinê xwe wî zimanî xwe yî pîsî gemarî binî avê gerek dikine. Binî avê. Hinek diwêjin em hedîsçi ne, xwe bes bi hedîsa dîgrin, hedîseke zeîf e pê emel nêkirin li kê derê ye, wê hedîsê tînin datînine pêş me, Ku gêncê me bi wê hedîsê va dinêrin, di wê dîn vayê se ez ê vî dînî naxwazim. Bi riya va dinêrin, bi kum va dinêrin, bi fîstên va dinêrin, bi gotinê va dinêrin. Pêçiyê xwe li zimanê xwe dixêye ser sivrê dê binêrin, kurtilê nên ha. Kom kin. Ê temam meri kurtilênin temam kom kê hurmet e. Her kurtilek hûriyek e. Her kurtilek hûriyek e. Di kenê ye jî di wê ez û jinik li ser kurtilê nên li hev nakine. Yekî din di wê hûn çûne dehretê, di wê pir zêde dehretê xwe mesînin. Yanî azayê xwe pir zêde meşon, belkî di wê di wê derê re av herê zikî we, rojiyê we yê biçikê. Yekî din derdikevê, di wê em dikê bi cennetê, bi hûriya re topê bilîzine topê, di wê mal wê derê gerege hewa dikê win hewa bixwin. Îşte di nav rûyê sapixê wanî de va gotinana gotinê sapix in. Tabî hîn gotinê wanî ye sapixe pir in. Sûreyê Waqia bixwîne, kar îşekî meke, tî ye zengîn biwî, nizam çi biwî, gotine pir in. Hinek têne bîrê min, hinek nêne bîrê min. Ê derkevinê bê îşte me kefenek çêkiriye. Va kefana naşewitê. Me ne'leke şerîf çêkiriye. Yanî sola pêxember me çêkiriye. Va solê dirfoşê ye. Kefenî naşewitê dirfoşê ye. Avê zemzemê dirfoşê ye. Ji avê zemzemê li vî memleketî sextekarekî 90 trilyon pere rakir. Derkete xeberlera. Ê wanî jî hene, li qarşiyê van jî yek yekê di derdikevin, ê bêjin, Ma di heyatê pêxember de terawîh heye, ma di heyatê pêxember de telqîn heye, ma di heyatê pêxember de li teziya xwendinê fatîhê heye, ma di heyatê pêxember de kişandinê tizbiya heye, ma di heyatê pêxember de ma va camiyê wanî hene, di nav rûyê wan de îste yek misilmanê me ilmê xwe yê kêm li ber boy wan dikevin, Xêr û gune li stî wan e. Em wana hewala Xwedê dikin. Yanî ewana qesten zanebûn tiştê wanî diwêjin. Ew ê diwêjin tune ne jî gunehkar in. Ew ê pir zêde tişta mezin dikin, pir zêde mezin dikin. Diwê kurtileke nên ji erdê rake hûriyeke, ewana jî ye gunehkar in. Îşte di nav rûyî va xocê wanî ye sapix da, vanayê wanî ye ji rê derketî da, Hêdî misilmanê nolê we jî şaş bûne. Lome ji we jî nêkirin. Em pê vî bimeşin, em pê vî bimeşin. Vayî têleke rîyê xwe tune, gotinê vî ji min re hîn mantiqli tê ye. Vayî jî bohoseke rîyê xwe hey, gotinê vî gotinê sapixan e, tew ji min re mantiqli nêye. Yanî lazim e misilman hinekê di dîqet bike. Em li pê alimê kevin bimeşin, Xwedê Teala me îslah bike. Tiştek di nav destê me de nema. Ne xwendiniya Quranê muqabele ma, ne bi dori duzgun terawîhek ma, ne nimiyeke siwê ma, ne îtiqafek ma, ne idiyeke rojiya Remezanê ma. Yanî çî mayê heyse Gî awa nolê neylon, nolê bênîş bîye. Tiştekî samîmî, tiştekî awa ku bi çarê desta em xwe pê bîrin di nav destê me de nema. Rebbil Alemîn înşeellah va destana roja axretê înşeellah boş ber nedê, tu ji emelê salih kê, kitaba me yê Emela di hêlê rastê de nasîbê me giya kê Xwedê Teala meha me yê rojiya Remezanê pîroz û mibarek bike înşeellah. Cemaatê me gundiyê me yanî ser xwe jî bêjim em her ku darin em dûre hev dikevine em kesek zêde pêle qapî kesekî nakine jir ku ez hatime vê derê ye yek dost û hevalê min e canmêr hene Xwedê ji we û wan razî bê. Carna telefone min dikin, em dixwazin xêra xwe nanekî bikin, em li kê derê bikin, em jî dibên werin li camiyê me bikin, înşeellah ji me re rind e. Dostekî me heye Xwedê jê razî bê, va sê çar sal in ji me re her sal şîvekê dike, hî sal jî dike bike, riyê duşemê înşeellah. Wone înşeellah ava cemaatê nihayê li vê derê, wone înşeellah riyê duşemê mîvanê mala Xwedê bine. Yanî ez ji kîse xwe nakime, tiştek ji kîse min narê, sivre ne sivra min e, sivre sivra canmêra ye. Xwedê Teala li cennetê ji canmêra re sivrekê rêxistin bide înşeellah. Riyê duşemê em e fitarê xwe înşeellah bi teve hev Xwedê tu qeza û bela nedê. Xwedê nekirî ku tu sixinti çêbû jî ez e Paylaşmış bikim e di durumê de di camiyê de wingî mîvanê camiyê ne înşeellah. Ya Rabbî tu riya me înê qebûl bikî. Ya Rabbî çend hew baran îro di sê rone hûr hûr hindik hindik ser me de dibarine. Ya Rabbî bi şan û şerefê xwe înşeellah tu barana me zêde bikî. Ya Rabbî tu baranê li ser erdê me misilmanan de bibarînî. Ya Rabbî tu me ji rehm û bereketê baranê, rehm û bereketê mewsîmê biharê Mehrûm beri nedî înşeellah. Amîn welhamdulillahî Rabbil alemîn. Ve eqûlî qewlî haza ve es'elullahe lî ve lekumut tewfîq. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el azîm ve etûbû îleyh. Belkî min bersiva vê pirsê ji bîr kir, min got Resûlê Xweda çend sala sir royî girt, çend sala 29 riya girt, wê jî bêjim, Pêxember aleyhî selatû wesselam di heyatê xwe de pênc sala pênc rojiyê xwe yê Remezanê sirro girtin, çar salê xwe çar rojiyê xwe yê Remezanê jî 29 ro girtin. Rebbil Alemîn me ji xêr û bereketa rojiya Remezanê mehrûm bere nedê. Rebbil Alemîn riya me înê pîroz û mibarek bike înşeallah.